Sarya Mihemed Hesen Baclorî xelka bajarê Duhokê ye û ev e zêdetirî sîh salan e li welatê Swîdê dijîtin. Arezûya evê afretê harîkariya xêzanên aware û tengdest e. Lewma her ji destpêka hatina DAIŞ bo ser Iraqê û Herêma Kurdistanê evê jinê bi berdewamî harîkariya awaran kiriye. Rê dest pê kirî Şingarê. Ez hatime malê ji dewamê min seh kire televîzyonê min dît televîzyon wezع neyê xweş e li televîzyonê. Min suala zelamê xwe kir min gotê ez dişêm çim bime xwebexş. Gote min ge biçîka wexme ez ge biçîkê dixwaftim çikin min muwafiq bûn ke ez bême Kurdistanê bibime xwebexş û ez harîkariya feqîr û jara kem û ez hatîme vêrê ez bo karekî xêrê ez bo çi tiştekî dî nehatîme Kurdistanê, ne bo çi mensiba, ne bo çi pareyê, ne bo çi tiştekî. Sarya dibêjît ev harîkariyên ji layê min ve dihêne palvekirin li ser awaran hemî bi harîkariya xelkê Swîde. Spasiya xelkê Swîdê dikem bo harîkariya we digel min, rastî harîkariya min dikem hemî tiştekî. Ez cerîda nivîsim dêşim xîlalê heftiyekê 40 50 tane tiştî xirkem û dibe me harîkariya min diken. Parê şahînêt min harîkariyê diken gel min. Heke kêm tew para denem bo şahîna jî. Henî gelet harîkarin gel min. Ev afrete pitir harîkariya zaroyan diketin û zêdetir giringiyê bi zaroyên awaran didet. Ji ber ku niha zaro gelek zerermend in û mafê wan hatiye berzekirin. De ez bi xwe gelek hez zarok çiko zarok dibê guneh in çi guneha xwe nîne û dibê desthilat in. Gelek zarok me yê teyne li vî kempê Bacidê dibê deyk û bab in. Deyk û bavê tu DAIŞ şahid birîn û ez hemî gava jî harîkariya wa dikem û ez dê berdewam bim gel harîkariya biçîkê dibê deyk û ez gelek hez biçîka dikem. Sariya ev e mawê zêdetirî sê salan e Mal û halên xwe bi cih hêlayne li welatê Swîdê. Bi tinê car car seredanê diketin û rojane qesta kempeka awaran diket. Bo wê yekê da ku harîkariya hindek xêzanên tengdest biketin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil.